Jacqueline dema te xweş be diyar e rewşa înternetê li gel we hinekî ne baş e. Em dixwazin cihê got lê sekinî berdewam bike agahiyan derbarê wê de. Her wiha herî dawî agahiyên hatin parvekirin bi me re dibêje ajokarên ku li ser wê riyê derbas bibin gereke bacê bidin. Ajokarekî gotibû ji min re kê derbasbûna wesayeta min çekdaran doza 100 dolarî ji min xwestiye. Kerem bik. Belê Araz, bi rastî car caran mijarê înternetê li Helebê dibe pirsgirêk. Belê ji xwe em berdewam bikin. Bi rastî vê sibehê jî ji xwe em daketin nava gelê li vê derê, şêniyên li vê derê him yên koçberên Şehbayê him jî xelkên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî bi rastî ku wan jî destnîşan kir ku ew qebûl nakin ku ev hikûmeta veguhêz an û ew yan jî çekdarên girêdayî wê ku bi vê rêbazê em bêjin riyan bigirin yan jî em bêjin hewldanên êrîşan bikin bi rastî wan jî neqebûlkirina xwe anîn ser ziman ku ew jî naxwazin ku bendê yekê Nîsanê were binpêkirin bi taybet jî em bêjin ku ev pirsgirêk yan jî ev bûyerên ku çêdibin her tim ji aliyê van çekdarên ku girêdayî hikûmeta veguhêz têne kirin. Bi rastî ku duh jî me jî şopand bi rastî ku li gorî ku agahiyên ku bi me re jî hatinê parvekirin Bi rastî ku ji aliyê çekdaran ve bi taybet ji ajokaran hatibû xwestin ku wê bi muqabilê 100 dolar wê rê bidin wana ku derbasî vî milî bibin. Hin ji wan jî ku qebûl nekirin ku bi riya peran derbasî vê derê bin ew vegeriyan. Lê bi rastî ku vê derê jî di nava gel de jî em bêjin ku ne metirsiyek ku çêbûye lê hin em bêjin gelê li vê derê jî ew naxwaze em bêjin ku berê jî ku me behsê kirê bûyerên vî rengî jî qewimîne. Him jî li Şêx Mexsûd Eşrefî em bêjin ku kesên ku dixwazin derbasî deverên Helebê bibin car caran li vê derê jî têne revandin him jî îşkence li wan jî têne kirin bi taybet ku nasnameya kesê ku nasnameya wî Kurd be tê girtin. Derbarê vê mijarê de bi rastî heya niha jî me got jî ku ti agahiyên zelal rast tune ye. Ji xwe em bêjin ku em bi meclîsê her du taxa re jî ketin nava têkiliyan. Ji xwe me pirsî jî ku çima bi taybet ev rê bi temamî ev du roj in hatiye girtin. Bi rastî ku wan jî got em di nava danûstandina de ne. Lê bi rastî tu bersîv ji aliyê em bêjin hikûmeta veguhêz nehat dayîn. Em bêjin heya niha ji bo qutkirina van riyên Dêrhafirê Helebê. Tu agahî tune ne, kes em bêjin xwe berpirsyarê vê yekê nabîne. Em bêjin ji bo bi taybet derbarê vê mijarê de niha Mistefa Mihemed jî ew jî endamê meclîsê him jî ji xelkên vê derê ye. Em ê zêdetir ji wî jî pirs bikin. Heval Mistefa Kerem bike vê derê. Dem baş te re. Dem baş. Heval Mistefa em dixwazin vê yekê bi taybet ji we jî bipirsin. Em helwestê we jî, nêrînê we jî derbarê vê mijarê de bizanbin. Ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Ev ne carê yekem e ku welatî him jî têne revandin him jî rê tê qutkirin. Ji bo vê yekê hûn çi dibêjin? Bi rastî ev demeke nêzî du mehan e bûyerên xemgîn çêdibin. Liv û tevgerên ê leşkerî û yê li ser Hewadze çêdibin derdorî taxê. Her du taxa Şêx Mesûd Eşrefî ye. Yanî bûyerên bi şibhe bîn. Me çend cara daxuyanî jî da ji bo vê, ji raya giştî re, ji bo hikûmetê demkî ku bûyerên hana neqewimin. Dervayî taxê însanê me dadikevin bajêr, ji taxê bi derdikevin. Bi rastî ewlehiya wan tune. Herû revandin çêdibin bajêr. Wek grûpên çete di bajêr de karî xwe dikin. Ya tiştê ku xuya dike Heta niha bêdengiyê hikûmetê heye. Bêdengiyê hikûmetê li hember va bûyerine heye. Bêdengî em nizanin çi tê manê, arta manakê dide ya ne. Zate li çûn û hatinê peymana hatî îmzekirin yekê Nîsanê ji bo aştiya navxweyî, ji bo aştiya civakî çûn û hatin rehet bê li pêş gelê Sûriyê di navberê bajarên Sûriyê de. Bûyerên ne baş li ser wê rê çêdibîn, çend care ji me wek hişyarî ji bo hikûmeta demkî ji bo rayê giştî de li wira herû revandin hebî, herû li wira bûyerên ne baş hebîn, însan îhane dibîn, bêkeramet dikirin ser wê rê. Heta li vê dawiyê yane bi carekê rêk hat girtin, em jî wek matmayî, wek meclîsa a sivîl got me îtîfaqê. Vê hikûmetê demkî re me îmze kirî, em matmayîn heta niha jî sebebê ya em nizaniyane. Ku li pêş çavê hikûmetê demkî ev rê tê qutkirin, rêyê sivîla yane, ne rêyên leşkerî ne. Çûyîn û hatin, gelê me koçber bûye, hin li wî alî Cezîrê, hin li Helebê ne. Helbet derinca me vitin. Yanê li pêş sivîla rê hatî girtin, ev sûcek e û binpêkirinê bendikî. Sereke ji vê îtîfaqa yekê Nîsanê ku me ser îmzeyê xwe avêtî ser. Heta niha girêdanê me vê îtîfaqê ve ye, hewldanê me mezin hene ji bo va îtîfaqa peymana yekê Nîsanê biginî encamê û aştiya navxweyî pêk were lê mixabin heta niha pêk nehatiye. Em hinkî vegerin heval dema berî vê neh meha. Li heştî dew didiye saet şeş û dehe deqa ketina nîzama Esed re hêvîkî me çêbî, hêvîkî gelê Sûriyê tevayî çêbî, got azadî li Sûriyê hat, gelê Sûriyê ê azad jiyan bike, ji dîktatora xelas bî. Lê bûyerê ku çêbîne di pê re êrişên ser sed Tişrînê û êrişên ku çêbîne bi dehan Însan li wir şehîd ketin, însanê hêca sivîlê me ê quwetê me yê Qesedê li wir şehîd bîn, êrişên pir giran bîn. Ew êrişa ê ku bi navê Fecr el Hurriye, bi navê çalakiya Fecr el Hurriye, yanî azadî, roja azadiyê li Sûriyê bilind bî, hema hîn bi navê Birbanga Azadiyê li wir çalakîk pir xemgîn, şerkî pir xemgîn ku te digot belkî vir ne Sûriyê yane. Sûriyê giştî azadiya xwe, Sûriyê nîzama Be'es ketî, hema şer dewam dikir. Hêviyê wan, xwestekê wan ecindeyê ku Tirkiyê pêk bînin heta niha jî berdewam dike ewa êrişên ser me. Ji bo azadiya li Sûriyê pêk neye, gelê Sûriyê ne azad be, dibe ku hikûmetek were çêkirin gorî ecindeyê wan dervayî menfeetê gelî Sûriyê were avakirin. Ji ber wê ev bûyerna bi rê grûpên çekdar ê girêdayî va dewletên îqlîmî bi taybet Tirkiyê, Ji bo ya cindê van pêk were bi rastî tiştê ne baş dibin. Me berê jî şiyarî da û va çalakneyê dewam bikin û em wek şiyarî ji bo tevgerên demokratîk, bo raya giştî, ji bo hêzên navnetewî, ji bo Umma Mutehîde em şiyarî didin. Ev astengiyê çêdibin, ev êrişê çêdibin, metirsiyê me hazirtî tişt narine. Yanê me tînin ciyakî ya wîne li ber xwe bidin ya me we qir bikin. Em naxwazin tiştê wena bibin. Banga me ya aştiyê, xwesteka me ya aştiyê ne zeîftî ye. Bi rastî ev yek ji fikir û felsefa me ye. Yek ji armancê me yê stratejîk ku em bi aştiyane Sûriyê de çareser bikin, cebha hundir Ku em bixwazin Sûriyê bihêz be, Sûriyê pêşkeve, ne ku tenazulatê ji Sirayê re çêbibin, ku cebhê hundir were xurtkirin, ew jî nabe ille baştiya navxweyî û bi tîfaqê nav gelê Sûriyê de. Em heta niha girêdayî vê tîfaqê ne. A dayî Azar e, nav navberê Rêber Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera de. Heta niha ew îtîfaqiya Em girêdayî win e, yek ji wê jî encam îtîfaqa yekî Nîsanê em bi wê ve girêdayî ne, lê grûpên ku girêdayî ecîndeyê derve bi rastî ê vê peymanê binpê bikin û arta Sûriyê ber cîkî din vere. Em xemgîn in bûyerên çêdibin li ser rê Derhafirê keç hatine xetifkirin heta niha mesirî wan nebîniye. Ger ku hikûmetek li Sûriyê hikûmetekî demkî he dibe ku mesirî wan bêli bike. Ku Va hêzên va fesalîna ku dibin di bin sîstema hikûmeta demkî de ne, dibe ku mesîrî va însanê hatine xetifkirin bêle bibin û çareser bibe û va dûrpêçkirinê ku hatî çêkirin ne ji menfeetê kesî re, bi rastî ku her kesê jê zirarê bîne û ta aştiyê bixwerîne. Ji bo yê em bang dikin ku dest ji va bûyerina berdin û îtîfaqa Yekî Nîsanê berdewam bike. Belê gelek gelek spas dikim. Serçava. Belê gelek spas. Belê rast ji xwe ev bû em bêjin derbarê girtina riya Dêr Hafir Helebê helwest em bêjin ku peyam nêrînên şêniyên li taxên Şêx Meqsûd Eşrifî him jî em bêjin ku meclîsa her du taxan bi vî ew ye ku ew pabendî Em bêjin bendên peymanê yekê Nîsanê ne. Ew tu carî naxwazin ku ev bend werin binpêkirin bi taybet jî ji aliyê hikûmeta veguhêz ve. Ew ê hewl bidin ku em bêjin van bûyerên ku çêdibin çareser bikin. Ew ê hewl bidin ku dan û standinên xwe jî hîne jî berdewam bikin bi taybet jî ji bo girtina riya di navbera Dêrhafir û Helebê ku wê demê pêş de Ji xwe em ê bişopînin, him jî em ê ji we û temaşevanan re jî parve bikin derbarê vê bûyerê ku çêbûyê. Gelo wê demê pêş de ev rê were vekirin yan jî wê bi em bêjin wê berdewam bike girtina van riyan. Wê demê pêş de helbet wê sedemên girtina riyên ku hatinê girtin wê diyar bibe ku çima taybet ev rê hatine girtin. Sedemê wê jî helbet wê diyar bibe. Em dikarin bêjin ku bi vî awayî derbarê girtina riya di navbera Dêrhafêr Helebê helwestê xelkên li vê derê em bêjin ku berxwedaniya wan Him jî girêdana wan bi bendên peymanê yekî Nîsanê ku bi vî awayî ew êrîş, em bêjin dûrpêç, şer tu carî ew van tiştan naxwazin, ew tenê aşîtiyê dixwazin, dixwazin tenê bi aramî û ewlehiyekê de jiyan bikin. Em dikarin bi vî awayî bi we re parve bikin. Belê nûçegana me Jacqueline Mrîmo gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we me serwextî agahiyên herî dawî yan jî rewşa taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê û her wiha derbarê riya girtiya di navbera Reqa û Helebê de. Gelekî spas ji bo te.